Pirsa roja şemiyê Marqos 2. Îsa rojeke şemiyê di nav dixlan re di bihûrî çaxê şagirtên wî revê diçûn dest pê kirin simbilên genim çinîn. Feresiyan ji Îsa re got binêre çima şagirtên te tiştê ku roja şemiyê nabê dikin. Îsa li wan vegerand û got ma we nexwendiye ku Dawît û yên pê re gava birçî bûn û hewcedariya wan hebû, wî çi kir di dema Evyetarê serokahîn de ew ket mala Xwedê û nanê pêşberiyê xwar, got xwarina wî nanî ji bilî kahînan jî kesî dîn re çê nabe, bi ser de jî Dawît nan dayên bixwere. Hingî Îsa ji we re got roja şemiyê ji bo mirovan hat danîn, ne got mirov ji bo roja şemiyê bi wî awayî. Kurê mirov xudanê roja şemiyê jî. Pirtûka pîroz, İncîl. Silav û rêz xwişk û birayên hêja.